Piştî rêkeftinekê di navbera Hêzên Parastina Gel û Hikûmeta Sûriye, hêzên alîgirên Dîmeşqê bi çekên giran derbasî herêma Efrînê bûn bo bersîngirtina hêrişên leşkerê Tirkiye bi alîkariya çekdarên opozisyona Sûrî. Beyannama Yekînên Parastina Gel dibêjit me daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kir bi erkê xwe yê parastina sinûrê welatî rabin û berevaniyê ji Efrînê bikin û bersiva hikûmeta Sûriye erênî bû. Digel derbasbûna hêzên hikûmeta Sûriye bo nav Efrînê, leşkerê Tirkiye dest bi topbarankirina wan hêza kir. Serokkomarê Tirkiye li daxuyaniyekê de got, ew hêzên derbasî Efrînê bûn komeleka çekdarên Şîe ne û hûşdarî da her karekî şaş bikin. Di dan û standinên me de digel Serokê Rûsya Pûtîn û Serokê Îranê Rûhanî em rêk keftîn li ser van pirsan, ev rêkxistinên terorîst hindek pêngavên şaş diavêjin. Em rê nadeyn û ew ê bihayekê giran bidin. Lê hikûmeta Sûriye ewa Rûsye piştgiriya wê dikir daxwaza yekrêziya tevaya gelên Sûriye kir bo bersîngirtina dijminkariyên Tirkiye. Ez piştrast dikim ku em karê dijî hebûna Tirkiyê li Sûriyê dikin û dijî dijminkariya Tirkiyê bi ser xelkê me yê Efrînê de dikin. Û ez daxwazê ji tevahiya xelkên Sûriyê, ji Ereb û Kurdan dikim, yek rêz bin û leşkerê Sûriyê wê berevaniya her mîlîmetreka xaka Sûriyê bike. Li demê tengeje di navbera Tirkiye û Sûriye li ser Efrînê zêde dibit, Wezîrê Derve yê Rûsye di konferanseka rojnamevanî de li Moskow çareseriya pirsa Sûriye bi rêzgirtinê li qanûnên nêvnetewî ve girê da. Min bawerî bi berjewendiyên rewayên Tirkiye heye derbarê parastina sinûrî, Ew dikarin bi rêya diyalogê digel hikûmeta Sûriya daxwazên xwe bi cih bînin û pirsa Kurdan vajî nekin, da nebîte eger bo aloziyên mezintir û bibîte sedema wêranbûna welatan. Di bersiva pisyarekê de derbarey helwîstê Amerîka li ser hêrişên Tirkiye bi ser Efrînê peyvdara Wîzareta Derve ya Amerîka nexwest bersiveka ron bidet û got, Em zor ne haydarîn li ser rewşa Efrînê ji ber hebûna me li wê rê niye û ez behsî mijarên nihênî di navbera Wezîrê Derve yê Amerîka û Serokkomarê Tirkiye nakim. Temaşa bike, hindek ji van mijaran danûstandinên dîplomasiyên taybet in, ez eşkera nakim, lê ez dikarim bêjim kar bo başkirina rewşê heye. Daxuyaniyên karbidestên Tirkiye ew bû ku operasyona leşkerî ya dijî Efrînê wê li çend rojan bi dawî bêt. Lê niha pitir ji mehekê bi ser derbas bû. Şareza bawer dikin Tirkiye û operasyona wê rêbirê astengên mezin dibe. I think the the problem, the Turkish problem now. Ez bawer dikim pirsa Tirkiye ew bû derbasbûna Efrînê bû û niha nema karê rawesti yan xwe vekêşi. Rûsya ya xudan peywendiyeka qayim digel hikûmeta Sûriye û têkiliyeka baş digel Tirkiye renge bikarit bi rolê navbijiyê rabit û rêbirêbûna her du dostên xwe li ser Efrînê dûr bêxit. Lê di navbera berjewendiyên van welatan rewşa Efrînê bi zelalî xuya naket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.